Hilbijartinên giştî yên Tirkiyê 14 Gulanê pêk tên û eger neçin gereke din dibe ku piştî çend rojan nexşeya siyasî li nav welêt were guhertin, li ser wê yekê dimîne ka gelo Serokkomar Recep Tayyip Erdogan rêberê ku bêtirî 20 salan e Tirkiye hukm dike bi ser keve yan jî rikaberê wî yê serekî Kemal Kiliçdaroglu cihî wî bigire. Niha êdî her kes gihiştiye wê baweriyê ku encamên van hilbijartinan dê ne tenê li nav Tirkiyê bandor hebin, lê belê li welatên derdorê jî, bi taybet ji bo Kurdan li Iraq û Sûriyê. Eger guhertinek hebe, pirsgirêka Kurd bi zelalî li navê rasta van hilbijartinan e. Li gel rola biryarder ku dengderên Kurd dikarin bilîzin û rastiya ku hikûmeteke nû hin nîşan şandine ku dibe ew asta girjiyê kêm bike, him di warê navxweyî de girêdayiyê rakirina hinek zordarî û him jî girêdayiyê pêkanîna siyaseteke nermtir li Sûriyê. Li Herêma Kurdistanê rewş hinekî cudatir e. Di dema desthilatdariya Erdogan û partiya wî ya Dad û Geşepêdanê de, pêwendiyeke hêzdar di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê de hatiye damezrandin, bi taybet li gel Partiya Demokrata Kurdistanê. Gelo hilbijartinên Tirkiyê li Herêma Kurdistanê çawa tên şopandin? Ez berî demekê li Hewlêrê bûm, li wir xemek heye ka gelo ev hilbijartinên Tirkiye dê berew ku ve biçin. Ji ber ku xwezayiya vê peywendiyê ne li ser astê dewletek hember dewletekê ye, lê peywendiyeka gelek kesayetî ye. Lewra eger hêmana kesayetiyê li aliyê Tirkan biçe, ew ê gelek nerehetiyan li aliyê Herêma Kurdistanê peyda bike. Şîrovekar wiha bi di vê semînarê de ku li Washington pêk hat dibêje ku peywendiya Tirkiyê bi Kurdistana Iraqê re ne tenê girêdayî rewşa aborî ye, lê di asta leşkerî de û hebûna serbazî ya Tirkiyê li Herêma Kurdistanê hiştiye ku ev peywendî aloz bibe. Bi taybet di vê dema dawî de ku Tirkiye êrîşên xwe li dijî Partiya Karkerên Kurdistanê û aliyên din çi bi dronan û çi jî bi êrîşên wekî din zêde kiriye. Lewra guhertina desthilatdariyê li Tirkiyê bandoreke rasterast li rewşa ciyosiyasî ya Herêma Kurdistanê dike. Li gor hebûna wê li nav platformên hilbijartinên her du aliyên serekî yên siyasî derfet heye ku destpêkirina çareserkirina pirsa Kurd li Tirkiyê bibe kilîta siyaseteke nû ya Tirkiyê hember Kurdên din yên herêmê bi taybet li cem opozisyonê. Ez ê bi pêşbîniyekê bi dawî bikim. Eger birêz Kiliçdaroglu bi ser bikeve ez bawer dikim destên wî girêdayî neke ka dê kar bê çend vekirdinan dayne pêş dengder û tevgera Kurdan. Ji ber ku Erdoganî gelek kar kiriye da ku tevgera Kurdan xirab nîşan bide û bi berdewamî wê di çarçova nedurist ya terorê de bide zanîn. Li aliyê Erdogan û hikûmeta Tirkiyê, siyaseta hember Kurdan êdî di van salên dawî de hatiye eşkerekirin. Lê ji aliyê opozisyonê ve, ji ber ku gelek partî û nerîn û îdeolojiyên cuda hene, şîrovekar pêşbîn dikin ku vekirinek hember Kurdan dê rastî gelek astengiyan were, eger ew di hilbijartinan de bi ser kevin. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.